Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana Xwedê Ezze ve Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibê Innema emwalukum ve ewladukum fitnetun. Dibê malê we jî û zarokê we jî di destê we de îmtîhan in. Yanî Xwedê Ezze we Celle ew zaro dane me, gerek em li gora ehlaqê Îslamê wan mezin bikin. Xwedê Ezze we Celle ew mal daye me, gerek em wî malî di riya Xwedê de xerc kin, gerek em ji heramiyê xwe dûr kin. Çunku Xwedê Ezze we Celle dibê Wettequllahe mesteta'tum. Dibê heta ku hûn karin ji Xwedê bitirsin, bera tirsa Xwedê di qelbê we de hebe, berê xwe nedine xerabiyê, berê xwe nedine nebaşiyê, daîma wextê we îşek kir, bera Xwedê were bîra we, wextê ew tişt nebaş bê, gereke tu xwe jê dûr bikê, wextê baş jî bê, gereke tu wî tiştî bikê. Wesme'û we etî'û. Û tiştê ku ji we re tê gotin di Quranê de, di sunneta pêxember de, guhê xwe bidinê de, lê bihsênin. Wextê em behsa cennetê dikin, em behsa cehennemê dikin, em vana ne ji ber xwe ve dibêjin. Vana di kîtaba Xwedê de derbas dibin. Xwedê xwe ji me re beyan dike, ebdîtiya me şanî me dide, gereke em guhê xwe bidine kelamê Xwedê Û em îtaa Xwedê û îtaa Resûlê Xwedê gereke em bikin. Ve enfiqû xeyren li enfusîkum û gereke însan daîma ji bo nefsa xwe xêr û xêrata bike. Ji bo ku bigihê Xwedê gereke malê xwe di riya Xwedê de xerç bike. Ve men yûqe şuhhe nefsîhî fe ûlaîke humul muflîhûn. Dibe kî Xwe ji tamayiyê, ji bexîltiyê xilas bike, xwe dûr bike, Xwedê Ezze we Celle dibe ê ku xilas bibin jî ew însan in. Însanê misilman gereke xwe ji tamayiyê, ji bexîliyê, ji cîmrîtiyê xwe dûr bike. Çunku ew jî nexweşîke mezin e ji însan re. Dibe zemanê Hezretî Umer de agir bi Medînê ket, Dibe çiqa av lê kirin agir bêhtir gur bû. Dibe hatine ba Hezretî Umer goya xelîfê pêxember ya emîrelmumînîn ya mezinê misilmana gowa tu dibînê agir bi mala dikevê em çiqa avê lê dikin ew agir natefê ka em çi bikin? Dibe Hezretî Umer ji wa re got, Go xêra bela bikin. Nanê di mala xwe de bidine feqîra, bidine muhtaca, comerdiyê bikin, de ev agir bitefê. Yanî agirê me yî cehenemê jî wê bi çi tefê? Wê bi xêr û xêratê me wê tefin. Bije dibe wa însana jê re go, Ya Emîr el Mu'minîn, go em xêr û xêrata dikin, dêriyê me daîma vekiriye, mêvan tên, em didine xelkê, yanî mesele ev e, go erê mesele ev e, go eger bi danê jî ev agir natefê, demek kî di dana xwe de hûn xeta dikin, hûn di riya Xwedê de nadin, hûn ne ji bo Xwedê didin, ya ji we re bûye adet, Veya ji bo riyayiyê hûn didin. Naxwe malê xwe di ji bo Xwedê bidin. Jilo di Pêxemberê me aleyhîsselam dibê men ehebbe lillah wextê te hij însanekê kir ji bo Xwedê hijê bike. We ebgede lillah ji bo Xwedê jê aciz bibe. We a'ta lillah ji bo Xwedê bidiyê de. We mene'a lillah ji bo Xwedê nediyê de. Yanî gereke her emelê me ji bo Xwedê bê. Wextê ku newlo bê, wê agirek me kevê, em ê nikaribin xwe ji wî agirî xilas kin. Hîkayeyê di heqê tamayiyê de, bexîltiyê de zehf in. Dibê zilamekî tama hebû, dibê yekî bakiriyê ku were îro bibe mêvanê min. Dibe çû mala wî, wî jî goştnî bi hêk çêkiribû jê re, te dî dibê qîmelî yumurta. Jê re çê kiribû, ê malûm e te dî dibê însanê tema li mala xelkê comerd in. Dibê kete ser wî goştî wê hêkê de. Û xwar û xwar û xwar, çiqa qirka wî de dima, hinek av jî bi ser de divexwar, demekî zêde zêde xwar, dibê ûrê wî êşiya û sancî hatinê de û hew îdare kir, dibê çû doxtor, go ka min tedawî bike ez îdare nakim, doxtor go te zehf nan xwariya, destê xwe bixe qirka xwe de, xwe verîşêne, tê rehet bê, ti êşê te nînin, êşa te Zikê te ye, te zikê xwe zêde daye berê. Dibê wî tama gozê çawa wî goştî wa hêka ji wîrê xwe derxim. Welleh ez ê mirim jî ez destê xwe naxime qirika xwe, ez wê xwarinê ji wîrê xwe dernaxim, yanî ez ê çawa derxim. Dibê hewqasî tama bû. Ji ji wilo însanê misilman gereke xwe ji tamayiyê dûr bike. Dibê zilamek hebû, dibê wextê ku goşt dikirî dil nedişt goşt bikirê, diçû serî dikirîn. Dibê jê pirsîn ku ev qa malê te heye û tu çê seriya dikirê, çima tu goşt nakirê? Ê go ne go go ez goşt bikirim, wextê xanima min çêkê veya xulamê min çêkê, hîzmetliyê min çêkê, wê jê xwê. Ema go serî bê, serî kes nikare jê bixwê. Çunku bellî ya. Wextê go ji cîkî hinek piçikek goşt jê bike, wê bellî bê, wî çaxê ez ê bela xwe lê dim, da kes malê min bêyî min nexwê, dibê ti carî goşt nedixwar, daîma çi dikir, serî dixwarin. Wê ji ber wilo gelê misilmana dibê ev temayî En bela mezin ji însanê misilman re ya. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibê Iyyakum ve şuhha, dibê hefza xwe ji tamayiyê, ji cîmrîtiyê bikin. Fe innehu ehleke men kane qeblekum, dibê ê beriya we bi vê tamayiyê helak bûn, yoq bûn. Çima însan wextê ku tama bê çavê xwe diberdê malê birayê xwe. Pêxemberê me jî dibê wê tamayê çi ji wa kir, Hemelehum ala en sefeku dîmaehum, dibê bi wê tamayê xwîna hev rijandin û heramê hev jî helal kirin. Yanî çû wî kuşt û raşte malê wî, raşte zarokê wî, raşte pîreka wî ji xwe re kire xenîmet, çi kir? Yanî bû sebebê pevçûnê, bû sebebê xerabiyê, bû sebebê ku însan hevdî bikujin. Tamayî hewqasî pîs e. Bişrê Hafî dibêje, Dibê însan wextê ku yekî tama dibînê, qelbê însan reş dibe. Û ayriyeten jî wextê ku wî dibînê madê wî jî xera dibe. Yanî wextê însan yekî tama dibînê heqeten jî madê însan xera dibe, yek dibe ev însan vêga hatiye ba min çi? Û dibe însanekî xerab jî bê, wextê ku comerd be ji wî tamayê ku qenc e li ber çavê însana çêtir e. Jûlo Îmamê Xezalî dibêje, Dibe wextê ku însanek bixwaze eybê wî kêm bin, bere comerdiyê bike. Wextê ku tu ji însana re qenc bê, deriyê te ji însana re vekirî bê, malê te ji însana re vekirî bê, însan wê hiş te kin, eybê te nabînin. Wextê hinek behsa te jî bikin, ya wê bêdev jê berde, erê wela rast e ew xeta wî heye, lê însanekî qenc e, comerd e. Hate daweta min, nîvzêrek min vekir. Hate daweta min, bazinek min vekir. Ema wextê tu çiqa qenc bê jî, wextê ku tu tema bê, kêfa însana ji te re nayê. Û kêfa Xwedê jî ji te re nayê. Yanî însanê tema Xwedê jî hij jê nake, pêxember jî hij jê nake û însan jî hij jê nakin. Dibê ka te ba pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resûlallah got me ez çi sozê bi te re bidim? Pêxemberê me got bêje bêj Xwedê pêştir ti îlah nînin, Hezretî Muhammed jî Resûlê wî ye, kelîma tewhîdê bêje, li mêja xwe bike, rojiya xwe bigire, zekata xwe bide û di riya Xwedê de jî cîhad bike. Dibê wî zilamî got ya Resûlallah gola ez teva karim bikim lê duwa jê ez nikarim bikim. Pêxemberê me got her du çi ne? Ê got wela yek jê ez tirsim, ez newêrim herme cengê. Ez di riya Xwedê de ez wextê herme cengê heye hinek min bikujin. Kêfa min ji min re tê, ez naxwazim bimirim. Û ya diduwa jî got ez naxwazim ku ez malê xwe bidim. Ez însanekî temam e, kêfa min nayê ku ez malê xwe bidim. Divê Pêxemberê me aleyhîsselam ê got naxwe çi xêr di te de heye? Ti xêr di te de nîne, tê çawa bûyî halê xwe çê cennetê? Tu çawa de'wa cennetê dikê? Gereke temayî di te de nebe û gereke tu di riya Xwedê de jî cîhadê bikê. Dibe zilam hinekî tefekur kiriye, duşunmîş bûye, gotiye temam ya Resûlallah ez ê her duka jî kim û bi destê pêxember girtiye, soz ji pêxember re daye, bey'et jê re kiriye. Bêje gelê misilmana, însanê misilman gereke xweştemayiyê dûr bike. Pêxemberê me di hedîseke dî de dibê la yedxulul cennete bexîlun we la xaînun we la seyîul meleke. Dibê însanê cimrî û însanê xaîn û însanê ku ehlaqê wî nexweş bê ketina wî cennetê zor a. Ancak ezabekî mezin bikişênê piştî wî ezabî heke bikeve cennetê de. Yanî ew însan hewqasî dereca wî duşik e, hewqasî însanekî ji rehma Xwedê dûr e. Jilo dibe en comerdê însana pêxemberê me bû. Heta wextê ku dibû meha Remezanê pêxemberê me her tişt dida. Her tişt bela dikir. Çunkî di Remezanê de Cebraîl dihate balê, Quran jê re dixwend, wî Quran jê re dixwend, Pêxemberê me di meha Remezanê de comerdiya xwe zêde dikir. Dibê hate ba Pêxemberê me, Pêxemberê me hinek pez dayê de, dibê vegeraha nav qebîla xwe, guherin îmanê bênin, got nav Ereba de yek derketiye navê wî Muhemed e, Tirsa feqîriyê li balê nîne, herin îmanê pê bênin, pêxemberê Xwedê ye, Xwedê pêxemberek şiyandiye, yekî weke wî comerd nîne. Wije însanê misilman jî gereke çi bike? Gereke xwe comerd bike. Gereke temayiyê ji xwe bavêje, wê nexweşiyê tedawî bike. Seydakê me hebû, digot wela ez dikim û nakim ez nikarim malê xwe xerc kim. Ema carê ez zarokê xwe re dibêjim ez dibê lao wextê tiştek lazim bû herin ji berîkam derxin bere xeberam jê nebê lê belê bidin. Yanî bidin de ev nexweşî ser me rabê. Ji însanê misilman gereke ehlaqê pîs ji xwe bavêjê. Yek ji we ehlaqa jî çi ye? Temayî ye. Dibê zilamekî gote cîranê xwe digot cîran de ka îro bibe mêvanê min. Ê got temam ka tê çi dê min? Got wela got were ez ê nan û xwê dime te. Yanî mêrik zengîn e, halê wî xweş e, heywanê wî bi keriyan e, ema comerdiya wî çûçk e. Ê cîranî jî goya tizlamekî dilê xwe de ne tizlamî, yanî ji bo nan û xwê zê me mala te, got ez nayêm. Dibê zeman tê ve çû, yanî vêga wextê em pêşiyê xwe dihsênin, hemî behsa feqîriyê dikin, dibê me zehf şepirzetî kişand û me feqîrî kişand. Dibê ev jî malûm e feqîr bû, Çi qat bi hevdî dîtin got ka ma tîro nabe mêvanê min. Ê digot ka tê çi dê min? Got got nan û xwê. Dibê rojekê zehf birçî bû dîse teklîf lê kir got haydê kerem ke em herin got temam. Wî bawer nekir got ya me heqeten wê nan û xwê dê min. Dibê çûne ser sifrê meyzan got nan û xwê tenê ye tiştekî dî nîne. Neyse hinek nan xwar, wilo nanê xwe dixwê dida û divexwar û av ser de divexwar, dibe yekî yekî gerhok, yekî gerhok hate devê dêrî got ji bo Xwedê ka tiştekî bide min. Mêrik got here ber Xwedê bidê te. Dîse israr kir got ka bi xêra xwe tiştekî bide min, xwediyê malê dîse got here ber Xwedê bidê te. Dibe careke dî got ka bi xêra xwe tiştekî bide min, Dibê go meyzê ez werim, Xwedê zê darê xwe jî bi xwe re ênim, ez ê bi wî darî kevime ser dilê te heta go tu bê heta tu li erdê dirêj bibê. Dibê ê mêvan yanî cîranê wî derket go kuro ji vê dirê here, go meyzê ez mêvan im, ez bi qîmet im, hewqa qedirê min girtiye nan û xwê tenê da min. Yanî ne go ka tişkî dî bên me berê. Ti hêviya çi jê dikê? Ji vê derê here lê welleh wê mêrik darê xwe ênê û wê ê te. Ji dibê ew gerhok ji wê de rabûye çûye. Ji ji wilo gelî misilmana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê xesletanî la yectemi'anî fî mu'minin. Dibê di xeslet hene, di tebîetê pîs hene di însanê misilman de pev re nagine yanî pev re çê nabin. Yek jê temayî ye ya dua jî ehlaqê pîs. Yanî wextê ku însanek hem ehlaqê wî pîs bê û hem tema bê, demekî di îmana wî de, di mumîntiya wî misilmanî de problemek heye, siqintîkek heye. Însanê misilman hem terbiyesiz, hem ehlaqê wî nexweş û hem jî tema pev re çênabê. Gereke însanê misilman eger tê de hebe jî çi bike? Gereke xwe ji wê nexweşiyê tedawî bike. Dibê di zilam de en tiştê xerab, di însanekî de en tiştê xerab çi ye? Ku zehf tama bê û ya di dua jî zehf tirsonek bê. Yanî wextê însanek, misilmanek ev her du xeslet tê de hebin, demekî nexweşîke mezin. Te dî dibêjin dibê filan kesê hana qansêrê lê daye. Kansera wî jî pêş ketiye, xilasiya wî nemaye, însan artıq çavê miriya lê dimeyzênin, însanên musulman jî wextê ku yanî tirsonek bê û tema bê, wextê ev her du di însanekî de hebin, demekî ew însan xerab e, ew însan ne baş e. Însanê misilman ez ê di we'zeke xwe yî dî de behsa comerdiyê û xêra comerdiyê kim, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê Es-sexa'u dibê comerdî, comerdî şeceretun weke darekê ye, dareke tenbitu fil cennetî dibê ew dar di cennetê de şîn dibê. Yanî comerdî, yanî wilo bêne ewka xwe weke dareke ku cennetê de bê çandin, dibê Fela yelicul cennete illa sexiyun. Dibê wê kî kevê cennetê? Dibê însanê comerd wê kevne cennetê de. Yanî meyzênin wextê ku tu comerd bê ji xwe gaveke te li cennetê ya. Xwedê Eze we Celle wê hiştekê wê texê cenneta xwe de, çiku yek ji elametê însanê ku diçê cennetê comerdî ye. Je dibê comerdî dareke di cennetê de şîn tê, anceq ê ku comerd bin dikevine cennetê de. Û dibê wel buxlû, dibê cimrîtî, tamayî jî şeceretun, ew jî darek e. Tenbitu fînnarî, ew jî cehenemê de şîn tê. Tamayî jî di cehenemê de şîn tê, dibê fela yelîcun nara îlla bexîlun, dibê cehenem ciyê kê ye? Ciyê însanê tama ya, însanê cimrî ya, gereke însanê musulman gereke hefza xwe ji çi bike, ji wê temayiyê, ji wê pîsîtiyê gereke bike. Û dibê Hezretî Elî gotiye, gotiye Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, gotiye Innallaha yebğudul bexîle fî heyatîhî, Es-sexîye inde mewtihî, Dibê Xwedê ji kîjan ebdê xwe diqeherê, ji kîjan ebdê xwe aciz e? Ew ê got heyata xwe de tema ye, ema wextê got kevê ber mirinê de comerd e. Yanî çawa? Mesela însan mal didê hevdî, didê hevdî, didê hevdî, hîç xêr û xêrata nake, zekata xwe nadê, sedeqê xwe nadê, rehm mêl însana nake. Ema wextê ku dikeve ber mirinê di meyzênê ku reh hatiye qirikê, dibêje zarokê xwe dibê law ka kaxizekê bênin. Dibê ku ez mirim vê bidin, vê bidin, vê bidin, vê bidin, vê bidin, vê bidin, vê bidin. Ya pekî çima wextê ku tu rehet bûyî ew mal destê te de bû çima te nedida? Vêga dizanê ku tê ji dinyayê bar kê, tu dibê hema ez çil pêşiya xwe bişênim, firset e. Ji te dibê Xwedê Eze we Celle hîç va însanê halo nake. Vanê ku di heyata xwe de te mane, Ema ku dikevine ber mirinê de dibê malê tevî bidin. Însan di heyata xwe de wextê xêrekê bike, xêra wî qatqat e. Dibê hinek hatine ba pêxemberê me got ya Resûlallah bavê me rehmet kiriye, te'b zehf me re dît, em dixwazin xêra wî bidin. Dibê em dixwazin tu jî li wê derê bê. Dibê weka em bêjin odekê xurmetê de hebûn, hemil Medînê bela kirin, feqîra bela kirin. Dibê hinek jî dayîne ber pêxemberê me, Divê pêxemberê me raşte kulmeke ji wana ku eger rehmetî di heyata xwe de ev kulm dabana berberê vê embarê tevî bû. Weke ku embarek xurmebx di xêra xwe de dabana ema piştî mirina wî ew xêra mezin bi wî şikilî jê re nayê. Vêca ji ber wilo însanê misilman gereke di heyata xwe de comerd bê. Wextê ku ne comerd bê, kete ber mirinê de zanê ku wê mirê, hingî dibê bidin bidin. Ema vêga ew îmkan jî nemaye. Gereke yek vêna jî zanibê vêga însan nexweş dikevin, watavêjne yoxun baqimê, nahêlin ku kes herê ba wa, nema karin niyaz bikin. Tê bîra min bi zaroktî bavê min jî mela bû, em diçûn însanê di ber mirinê de bûn, me Yasîn ji wan re dixwendin û wesiyetê xwe dikirin û xêr û xêratê xwe yas dikirin, digot piştî mirinan va bidin va bidin, ema vêga îmkaneke wilo jî nemaye, ji ber wilo em gereke çi bikin, em xêrê xwe di heyata xwe de bişênin. Dibê di reşê de zilam û kurê xwe tev de diçûn, vêca dibê enterîk di destê kurê wî de bû. Dibê wilo berê jî enterîk mesela pîlê wa zehf qîmetlî bûn yanî li her derî tune bûn enterîka xwe zehf nedivekirin. Ji wilo tabî însan ku îxtiyar dibe çavî kîr dibin. Kurê carna lambe qepat dikir bavî digot kurê kurê min lambê veke ez ber xwe nabînim. Digot ya bo tu zanê got çi ye? Got meyzêne got ev lambe heye te dê ez carna digirim divekim Got got tu mirî, tu li hêviya min bê, bê ez xêra ji te re bişiyênim tê zehf sekinê. Carna ez ê şiyênim carna ez naşiyênim, mecdêne hê tu sax î, xêrê xwe li pêşiya xwe bişiyêne. Wextê tu li hêviya min bimênê tê zarar kê. Çunku Belkî ez bişênim, belkî ez neşênim. Wêje ji ber wilo gelê misilmana gereke em va barê giran, va barê ku nexweş, va barê ku neqenc gereke em ser pişta xwe bavêjin. Alimek dibê wellahî dibê eger temayî gumlekek bana, Min di heyatê de ew gumlek li xwe nedikir. Eger temayî rêkek bana, ez ti carî di wê riyê de nedimeşiyam. Ji însanê misilman eger bixwazê li ba Xwedê qîmetlî bê, bixwazê li ba ebdî wî jî qîmetlî bê, gereke çi bikê? Comerdiyê bikê. Em vêga di mehke mubarek de ne. Di vê mehê de gereke em comerdiya xwe bikin. Em mêvana bêne mala xwe, em di fitarê de însana bêne mala xwe, em fitara wa vekin, em dua ji wa bixwazin, em di fitrê xwe de comerd bin. Yanî temam mesela 130 milyona fitre ema wextê îmkana me hebê, malê me hebê, perê me hebê, em bixine 200, em bixine 300, em bixine 500, yanî em pey du kîlo nîv genim nekevin. Em nebê wela kîjan erzan be em ê wê nakin. We çi qasî em bidin em ji bo xwe didin. Yanî wextê ku em nedin hinekê museletî ser wî malê me bê, wî wê malê me tevî yox kê. Dibê her toplayicîkî daxiticîkî wî heye. Wextê ku tu bidê hevdî û tu xerc nekê ê pişt te re werin wê tevî xerc kin û wê di guneha de jî xerc kin û tê ji wê xêrê jî mehrûm mênê. Wêje di vê meha mubarek de em zorê li xwe bikin, em pê li nefsa xwe bikin, em xwe ji temayiyê dûr bikin, em xwe comerd bikin da em jî nikî me cenetê de bê, ew dara ku xwe ji cenetê diberdê em xwe pê bigirin û em pê bikevine nava cenetê de. Wêje Xwedê Ezze we Celle me bigerêne ji wa însanê comerd. Xwedê hefza me ji temayiyê bike. Xwedê Ezze we Celle li me teva bê rehmê. Xwedê Ezze we Celle ciyê me teva bixe cennet. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle me û dê û bavê me û zarokê me û aqrebayê me ji cemî'ê qeza û bela muhafaze bike. Xwedê Ezze we Celle li me teva bê rehmê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu Aleykum we Rehmetullahî we Berekatuhu.